Di salên dawîn de mirovên zanyar hemfikirên ku temenê gerdûnê yê texmînî nêzî 14 milyar sal e. Temenê cîhana me jî digihîje 5-6 milyar salî. Beramberî vê dema ku mirov li dîroka mirovahiyê dinêre, gerdûna ku ew qas kevne mirov dikare bibêje nû ji dayîk bûye. Gerdûna me her tim diguhere û her di nav tevger pêşketin û berfirehbûnê de ye. Beriya 7 milyon sal şopa me li cîhanê hatiye dîtin. Ango em mirov 7 milyon sal e li ser vê rûyê cîhanê dijîn. Di nava van 7 milyon salan de mirovên cûr bi cûr di vê merheleyê de derbas bûne. Mirovên jîr û baqil ku jêra bi awayê zanistî pênasekirina ku tê gotin Homo sapiens 200,000 sal e li ser rûyê cîhanê dijî. Çavên me mirovan bi tenê ji ronahiya dîtbar ve hestiyar e. Lîstikvarên bingehên ên dika rewşadar a ku em jê re dibêjin asîman, roj, hîv, gelestêr, duwestêr, meteoroîd û stêrkin. Ji destpêka demê vir ve şevên bi stêrkî bandoreke bêhempa li ser me tevan kiriye û dê bikin jî. Bifikirin, stêrek wateyekî çawa daye wan ji bo heyberên jîr ên gerdûnê yên yekem. Li asîmanan bi hezaran noxteyên geşedanî didîtin. Herhal ji ber ku di wê serdemê de qirêjahiya ronahiyê tune bû, dîmeneke bêhempa li hemberî wan bû. Dibe ku ew tiştên ku li jor didîtin nizanibûn çine jî. Lê ev ji bo çîrok û meselokên stêrkî ku wekû hezînin dahatû û nifşên nû re nebûye asteng. Stêrek her tim mexistiye nav heyrê û meraqê. Temenê stêrkan di navbera milyon û milyaran salan de tê pîvandin. Stêrkên jor ku hûn dibînin piraniya wan di navbera 1 û 10 milyar salan de ne. Stêrkek çi qas mezin be emrê wê ew qas kine. Bifikirin, serê xwe bilind kin û li rojê binêrin. Ew roja ku hûn dinêrin, stêrkeke navîncî ku 4 xal 5 milyar sal berê pêk hatiye û heta bigihîje ecikeka spî dê 5 milyar salê din jî bijî. Demekî asîmannasê Carl Sagan wiha gotibû: em hemû tozên stêrkan e. Ji ber çi vê gotinê gotiye hûn dizanin gelo? Ka hinekî li xwe binêrin û laşê xwe temaşe bikin û tê kevin nava jiyana xwe. Hesinê ku di nava xwîna me de, oksijena ku dikeve nava pişkê me ango cîgerê me, kalsiyuma ku di nava hestiyê me de ne û karbona di şanê molekûlaran de ne, ev tev ji stêrkên di demekî dûr û dirêj de ku ji holê rabûne pêk hatine. Niha em ê ji we re jî behsa çerxa hebûnê stêrkê bikin. Stêrek çawa çêbûne, çi cûreyên stêrka hene em ê behsa wa bikin. Erdkêşî û bertekên pevkerîna nukleer çêbûn û geşedana stêrkan araste dikin. Stêrkên xwedîgirsên cuda bi merheleyên cuda bi cuda yên hebûna xwe mezin dibin û diguherin. Çêbûn û çerxa hebûna stêrkan. Çerxa hebûnê ya stêrkeka keşf li gor mezinbûna xwe ye. Diagram çerxên hebûnê yê stêrkan nîşan didin. Ango mezinbûna wan û rojê hema bibêje wek hevin. Biber û firehî ji rojê pir mezintir e. Serê hebûna hemû stêrkan yek e. Ewrekî gaz, toz û telazê yên wek nebulo jî tên zanîn, dibe pêstêrkeka ku dibe stêrkeka bi bingeh seqans. Di peyre stêrek li gor ber û firehiya xwe bi awayên cihê bi cihê bigeşe dibin.
سترکن بمزبونا خواه جروجه بچوکترن ددن سریا لعالی چپه اف سترک وحانه سترکا سور آده کنها لعالی منیراته دبینن یا سور آهورک آرش و هورک سترکن جروجه پرمزنترن ددن سریا آلی راسته اف سترک جی وحانه سترکا سور آ سوپر آ قراسه سوپرنووا سترکا نوترون یا جی چالارش او جی لگور مزنبونا خواه بقاسی جی دست مهات مباسا سترکا جوارا کر جبو تماشا کرنا و امو کردی سپیس پاسین خودکن حتی ویدیو کیدن بمینن بکردی سپیس و زانسته جبیر نکن ببن abone kanalama لهوگر و دوستن خواه پیش نیاز بکن شیروین خواه جمعه کم نکن باشکو هنهنه بمینن دخوشیه ده